Abdullah Aslan, doğru haber. Gelo malbat bi via way wê bêparastin. Ax, em ketin nava çi rewş û belayê. Tiştê nema hat serê vê malbatê ku xerc û çîmentoya civakê ye. Hemû operasyonê dijî malbatê ye. Her cure ajansê reklamê, şîrketên ragihandinê, saetên fîlman ji bo malbatê xera û îfsad bikin hatine avakirin. Xwezî civak hişyar bibana, tewr û helwestê xwe nîşanê dijminê rastîn bidana. Dema hûn li ser înternet û Googleê lêgerîneka piçûk bikin, hema rêzefîlmên ku malbatan ji xwe re dikin hedef derdikevin pêşberê we. Ji bo malbatê perçe bikin, kesên ji namûs û şerefê bêparin, hücûmê malbatê dikin. Qîma xwe bi vê bêaxlaqiyê nanîn û li ser têkiliyên sexte li ser civakê operasyonên îdrakirinê dikin. Xwezî ev yek batana fehm kirin. Êdî nayê înkar kirin ku li paş van tiştên ku tê kirin, çand û kultur û bîr û baweriya me xera dikin, xwînmijên bi navê huner û medyayê hene. Êdî tu kes vêyekê înkar nakin. Ev kesan bi bêaxlaqiyê navdar bûne. Ev ji rêderketiyê wan dibêjin nebese, vê carê têkiliyên sexte saz dikin û bi civakê re parve dikin. Di ser de jî bi van rezaletan gelek menfeetan bi dest dixin. Sektorên fîlman ên ku şert û mercên reqabeta müsaîd ji holê radikin, dixînin bin destê xwe. Bîlxas sez naxwazim behsa îddiayên ku derheqê Ayşe Barim de tê gotin, li vir bibêjim û wexta we bigirim. Birê Serokkomar sala 2025 sala malbatê îlan kir. Madem Musayê, tew bila dem û wextê wenda nekin, neşterekî li van fîlm û lîstik û mühendisên siyasetê bixin. Gerdawî li vê hukmraniyê nêdayîn, bi lîstik û hunerên sexte yên ku siyaseta welat beralî dikin, tew nebe bi zehmete ku vê îqtidarê biqulipînin. Li gorî iddiayên ku hatin avêtin holê, tesîra van der û doran li ser encamên hilbijartinan û li ser bûyerên Xezeyê gelek hebû. Ji bo malbat bêparastin û muhafezekirin di destpêkê de û gafa ewil, bila dawî li qizil goncalarê bêdayîn. Lewra ev rêzefîlm dînamîtê dike bin temel û bingeha malbatê. Di vê rêzefîlmê de qaşo serhildana sernixwemandinê dide nîşandan û serê xwe vedikin. Ji bo malbat bêparastin û muhafezekirin, mesela Wezareta Çand û Turizmê êdî bila pere nede. Gotin fîlm û hunerên tewş bila pere ji van kesan û der û doran re nê herikandin. Bi hürmüza bi pirmêra ku ji civakê re şêrîn tê nîşandan, hûn nikarin malbatê biparêzin. Bi mîsaldayîna wê hûn nikarin malbatên biparêzin û muhafeze bikin. Qaşo navê tiyatroya mêrê jina min guherandin û bajar digerin û tê dixînin sehneyê, didin lîzandin. Hûn bi van tiyatroya nikarin malbatê muhafeze bikin û biparêzin. Ji bo xatirê xwe da ka bibêjin, ma malbat wê bi vî awayî bêparastin. Di vê êdî em werin ser hişê xwe. Êdî xebatên rastîn ên ku malbatê diparêzin û muhafeze dikin bidin destpêkirin. Yan jî di holê de malbat jî namîne û dewama vê îqtidarê jî wê nemîne. Ev gotin jî ji me.